Civîna di navbera her du aliyan de li Balafirxaneya Navdewletî ya Qamişlo bi dawî hat. Ji xwe ev civîn di navbera hikûmeta Sûriyê, şandek ji Wezareta Navxwe ya hikûmeta Sûriyê û nûnerên Hêzên Sûriya Demokrat yan jî Rêveberiya Xweser di vê civînê de beşdar bû. Gereke meydanî vê şanda hikûmeta Sûriyê di nava di nava Balafirxaneya Navdewletî ya Qamişlo de encam da û civîn di navbera wan de derdora Zêdetir ji demjimêrekê, zêdetir ji saetekê dirêj kir ji xwe ev şanda fermî ya hêzên asayîşa Rojavayê Kurdistanê ji aliyekî ve û Wezareta Navxwe ya Sûriyê ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ji aliyekî din ve derbarê rewş û çarenivîsa balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo û çawaniya birêvebirina vê balafirxaneyê û her wiha çawaniya Ektîvkirina wê û xistina wê ji bo kar ji bo careke din ji xwe ji dema ku hikûmeta berê ya Be'es ket ji di dawiya sala 2024 an ve heta niha tu balafireke medenî, balafireke sivîl ji balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo ranebûye, nefiriyaye. Lê. Ji wê demê ve sekiniye balafirxane, zêdetir ji salekê ye rawestiya ye sekiniye. Lê niha gotûbêj, danûstandin di navbera şanda Wezareta Navxwe ya Hêzên Ewlekariya Navxwe ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi rê ve diçe. Ji xwe niha civîn bi dawî bûye û vê şandê jî gereke meydanî di nava balafirxaneyê bi xwe de encam da ji bo ku rêketin li ser şêwazê birêvebirina wê di pêşerojê de dibe ku xalên nû zelal bibe, rêkeftin di navbera wê de çê bibe çawaniya birêvebirina wê û di heman demê de rêkeftin li ser demek jî bê diyarkirin li ser aktîvkirina vê balafirxaneyê ji bo careke din ku balafir bikaribin jê bifirin. Niha ew serdana beşên Balafirxaneyê dikin ev şanda Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ye temaşevanên hêja. Civîna wan zêdetir ji demjimêrekê dirêj kir bi Asayîşa Rojavayê Kurdistanê re derbarê çarenivîsa Balafirxaneya Navdewletî ya Qamişlo û egera birêvebirina wê bi awayeke hevbeş û egera ektîvkirina wê yanî ku dubare kar bike, dubare têkeve kar de ku xelk rêwî, sivîl, karibin jê tê de hatin û çûnê bikin. Ji xwe Balafirxaneya Navdewletî ya Qamişlo her çend e balafirxaneyeke medenî ye lê di şerê Sûriyê de bûbû nîv serbazî û ji aliyê Rûsya ve jî dihate bikaranîn û qaîdeyeke, bingeheke Rûsî tê de hatibû danîn. Ji bo heyama çend salan tê de karê serbazî Rûsya kiribû û kel û pelên xwe yê serbazî jî tê de danîbûn lê piştî Piştî wê, piştî rêkeftina Yenayer ji xwe di heman mehê de Rûsya jî serbazên xwe ji vê balafirxaneyê kişand û ji vê deverê kişand. Rûsya jî însîhab bû. Lê niha danûstandin di navbera her du aliyan de ji xwe ev yek ji bendên yanî çarenivîsa balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo yek ji bendên rêkeftina Yenayer di navbera Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Dîmokrat Mezlûm Ebdê û Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şer'e ew jî yek ji xalên rêkeftinê ye ku niha gerek li gorî rêkeftina wan bi awayekî hevbeş ev belafirxane bê birêvebirin û demek jî hîna heta niha nehatiye diyarkirin ji bo destpêbûna firînê lê û destpêbûna kar tê de.